Niha jî em berê xwe bidin Qamişlo, berdevka Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD birêz Sema Bekdaş ji gel me ye. Rêzdar Sema dema we baş be, salek di ser hilweşîna rejîma Be'sê re derbas bû. Gel li bendê bû ku ev rejîma dîktator hilweşe lê mixabin hêviyên gel hatin pûçkirin. Ji ber ku bi hatina cîhadistên hikûmeta veguhêz re gelek binpêkirinên mafê mirovan, kuştin, em bêjin revandin heya roja îro li Sûriyê dewam dikin. Dixwazin destpêkê de nirxandinên we derbarê vê mijarê de guhdar bikin, kerem kin. Belê, silav û rêz ji bo we. Her wiha yanî em jî bi bûneya salekê li ser ketina rejîma Baas ya ku yanî giştî gelê Sûrî li ser destê wê gelek zilm û zorî dît. Taybet jî em wek gelê Kurd, wek jin bi taybet di Sûrî de di encamê vê nîzamê de me gelek ez bêjim zilm û zorî dît. Ji ber vê bi dawîbûna wê nakê wek cihê em bêjin pîrozbahiyê ye. Ji ber giştî gelê Sûrî berxwedan kirin, temen dan. Yanî 14 sal gelek qelelên giran wiha gelê Sûrî da ji bo yanî bi encam û bi hêviya ku sîstemek demokratîk nû bê avakirin. Lê mixabin belkî we jî bal kişand serê ev salek hemû bûyerên yê ku ê ku di vê salê de çêbûn yanî beranberî 14 salê yê ku çûn rastî bi hemû awayî komkujiyên çêbûn. Her wiha yanî êdî giştî gelê Sûrî îro metirsiya jiyan dikin. Jin metirsiya jiyan dikin, Durzî metirsiya jiyan dikin, Elewî metirsiya jiyan dikin. Yanî îro giştî gelê Sûrî di metirsiyek mezin de jiyan dikin ji ber tiştên ku li ser erdê bûn rastî metirsiyê cema Hemaçê dikin ku Sûriya wê ber ber bi çi nîzamê here. Gelek caran em di dîrokê jî dijî temaşe dikin, gelek şoreş radibin. Gelek qelen tên dayîn, gelek berxwedanî tê kirin. Lê mixabin kesên yê ku tên li ser desthilatdariyê tiştê ku rejîmên berî wa jî nekirine ewna jê zêdetir dikin. Ji ber vê îro di Sûrî de em vê dibînin. Yanî ti riyên ê diyalogê ji bo avakirina sîstemek demokratîk desthilatdariya ê ku îro li Şamê ye ji bo wêna ne hazir e. Her wiha em bêjin ti Qanûn û zagonên yê ku heta niha heget elana destûrî de be, heget mu'temerên yê ku çêdibin, mafên jina biparêzin heta niha tune ne. Ti bîngeh û ti hêvî li cem gelê Sûrî tune ku Sûrî wê ber bi nîzamek demokratîk dibehere. Ji ber me hema jî tiştê li ser erdê dît, komkujiyên ber avê çêbûn, yê ku li Swêda çêbûn. Ez bêjim di serî di ji xwe bi ketina Esed berê xwe çawa dan Kurda, Berxwedan û têkoşîna ya li bendava Tişrînê ya ku rastî hedef û armancên wan ku giştî Bakur Rojhilatê Sûrî bigirin Kobanê bigirin. Yanî di serî de bi Kurda dest pê kirin, Bakur Rojhilatê Sûrî tevî em dizanin şer li giştî Sûrî sekinî bû lê şer li bendava Tişrînê em dizanin zêdeyî 100 rojî dewam kir û di encamê wê de jî me qelenên mezin dan. Her wiha berê xwe dan ber avê yanî bi bi sedan û bi hezaran insana Hatin kuştin, hatin binpêkirin, heta niha çarenûsa gelek ka jî nexuyayî û her wiha li Swêda û her wiha derheqên gelê Xiristiyan. Ev hemû bûyerên li ser erdê çêdibin rastî îro metirsiyê cem giştî gelê Sûrî çêdikin. Wê Sûrî ber bi ku ve here? Ev jî sedemên wên hene. Yanî îro biryara Sûriya ne destê gelê Sûrî de ye. Hêzên dewletî yê ku îro hemî îro li Sûrî hazir in. Yanî îro em bêjin mujtema'a duwelî bi giştî îro li Sûrî hazir in. Îsraîl li Sûrî de hazir e, Tirk li Sûrî de hazir in, Rûs hene, her kes hene lê her yekê ji wan jî li gor berjewendiyên xwe, pîlanên xwe êrî di Sûrî de dixebitin yanî. Yanî biryara Sûriya êdî ne di destê gelê Sûrî de ye ku dikarîbin çarenûsek xwenî pêşerojê bidin diyarkirin. Yanî îro Sûrî hemil gor ecindatên yê ji derve ber wê bi diçî yanî ev hêzên ê ku îro di Sûrî de hene çi dixwazin di Sûrî de îro Sûrî bi wî rengî dire yanî li alîkî Meclis El Emin heye kar û xebat kê dike li alîkî ev hêzên herêmî hene azên hêzên duwelî hene îro di rom dibînin Tom Barak derdikeve daxuyaniya ji bo Sûrî dide tu dibê tu dibîne yanî ke yanî tu dibêjî ke ino Her kes îro bûyî berdevkê Sûrî. Yanî Rêza Sema bibore ez wê yekê jî pirsim yan te jî di nava xaftinê xwe de da diyarkirin niha di nava Sûriyê taybet de yanî gelek em bêjin kongreyê we yan jî civînê we yê giştî hatin lidarxistin wekî te jî da diyarkirin rola jinan di wan civînan de ne diyarker bû yan jî em bêjin hebûna jinan nedihate qebûlkirin ev metirsiyeke çawa ji bo pêşeroja jinên Sûriyê bi giştî dide avakirin? Yanî rastî di rojên destpêkê de yê ku em bêjin şoreşa Sûrî dest pê kir, jin pêşengtiya xwepêşandan hat kirin û heta roja me yê îro jî jin di hundirê Sûrî de bi taybet em bêjin di bakur rojhilatê Sûrî belkî berxwedana wê a herî balkêş bû ya ku li dinyayê belav bû li dijî DAIŞ'ê berxwedanîk mezin kir û jinên Sûrî her tim rastî berxwedanik xwe hebû heta dema em di dîroka li Sûrî vedigerin. Yanî jinên balkêş hebûn, jinên ku navê xwe di dîrokê de hebûn, jinên yê ku ev rejîm qebûl nekirin beranberî wê serê xwe hildan, xwestin nîzamek demokratîk bê avakirin, mafên jina bê parastin. Yanî em zanin di eyamê rejîma Be'es de tenê me digot îtîhad yekîtiya jina hebû, îtîhad nîsaî hebû, ew jî biryarkê ji rejîma Hizb el Be'es hat 2017 ew jî hat tunekirin. Yanî ti qanûn û ti zagon ê gotkarî bin jin xwe bi rêxistin bikin, rêxistinên xwe bidin avakirin, mafên xwe nî siyasî, civakî yê gotkarî bin di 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 temsîla hikûmetê de bikin, rastî ew maf tune bûn. Lê em bêjin piştî ji ber vêna beranberî va siyaseta jin serî hilda. Di xwepêşandana de, di milê mirovî de, ê însanî de gelek jin rastî navên wa derbas dibin, di vê şoreşê de bûn qurbanên ê ku rastî xwestin ji bo têkoşînê bikin ji bo avakirina nîzamek nû. Lê mixabin îro tiştê li ser erdê belkî we jî rastî rêje da. Rêjeya jinên yê yê ku binpêkirin derheqê wa çêbûne, jinên hatinin revandin, jinên heta niha çarenûsên wan nexuyane. Ti qanûnên yê ku ê ku derketin em bijin Îlana destûrî tevî hemû kêm û kurtasiyên xwe yê ku nayên qebûlkirin, wek xalkê jî ji bo mafên jin, ji bo demokratbûna sîstemê bi hebûna jin li tevî vê sîstemê hemû tune. Ji ber vê rastî ev hemû êdî metirsiya li ser jina çêdikin. Yanî em zanin kesên ê ku îro li ser desthilatdariyê ne, xelfiyeta wan î a dîrokî çi ne, derheqên jinan çi kirin, li Şengalê çi kirin, li Reqayê çi kirin, yanî tevî ku yanî di milê xwe nî şekilî de, di milê xwe nî gotinên xwe de, Daniguhertin lê li ser erdê lasî li ser pratîkê metirsiyek mezin di bin navê Îslama radîkalî de çawa ku îro em li Efxanistanê dibînin ev kesên cîhadîst îro li Efxanistanê di heman va tişta dikin yanî va bûyera dikin lê îro li Sûrî belkî li ji ber çavdêrî navdewletî heye her wiha berxwedanîk heye yanî rastî îro ê ku temsîla xeta demokratîk dike berxwedanî heta va kêliyan jî dike Bakur Rojhilatê Sûrî. Bi hebûna xwenî jin ku îro têkoşînê li ser asta Sûrî hemî dike ku îro dixwaze projeyek demokratîk li Sûrî bê avekirin. Rastî hege îro ev têkoşîn tuneba, hege îro ev berxwedanî tuneba, bêguman wê îro herêmên me jî, herêmên Bakur Rojhilatê Sûrî jî wê di metirsiyek gelek mezin de derbas bûba. Her wiha ev berxwedanî, ev têkoşîn, ev destkeftiyên yê ku bi salên dirêj me bi dest xistine, hêvî û moralê dide giştî jinên Sûrî jî. Îro li jinên Rêzdar Sema dixwazin di nava deqeyê de deqeyekê de bangewaziyê we ji bona tevahî jinên Sûriyê jî guhdar bikin. Yanî rastî bangewaziyê me ji bo giştî him jinên Sûrî him gelê Sûrî yanî ku îro rastî em dikarîbin rêxistinên xwe bidin avakirin. Xweparastina xwe, rêxistina xwe, em çawa dikarîbin jin bi hev re di hindirê Sûrî de têkoşîna xwe bixin yek, dengê xwe bixin yek. Îro di Sûrî de rêjeya zêdeyî 50 ji sedî jin in. Ev jin gerek îro bi yek dengî, bi bi yek îradeyê ji bo parastina mafên xwe di pêşeroja Sûriyê de, di destûra Sûrî de, ji bo parastina va destkeftiyên yê ku îro me bi dest xistine yê ku em dixwazin bixin para giştî hemî jinên Sûrî gerek îro em têkoşîn bikin, xwe bi rêxistin bikin, dengên xwe bixin yek ji bo ku em dikarîbin mafên xwe, mafkî ku layîqî têkoşîna me ya va salên dirêj me kiribin, em dikarîbin di pêşeroja Sûrî de qezenc bikin. Her wiha ge îro jin pêşengtiyê bikin, bêguman wê him dikarîbin mafên xwe biparêzin, him wê dikarîbin mafên gelên Sûrî jî hemî biparêzin û ezmûna me û tecrîbeya me di Bakur Rojhilatê Sûrî de ev tişt rastî tekez kir û tekîd kir yanî. Belê berdevka Partiya Yekîtiya Demokratîk, PYD, Rêzdar Sema Begdaş ji Qamişlo li gel me bû. Em te spas dikin ji bona nirxandinê te. Gelek spas ji bo.